41 bara bihûrî hatî şirovekirin. Xwedaya min li şerê şeytanê derkirî pena xwe bo te înaye. Bi navê Xwedê, Xwedanê rehmê, ew ê ku rehmê didet. Ha mîm. Aşkera bûnek li bal Xwedanê rehmê ve. Ew ê ku rehmê didet. Nivîsîneke pîroz ku eşkereyên vê hatine şirovekirin. Qur'anek erebî bo neteweyekî ku têdigihît mizgînî û agahdariyê didet. Lê piraniya wan pişta xwe didenê û li ber hindê ew nabihên. Ew dibêjin dilê me li dijî ewa ku tu me gazî dikeyê hatiye pêçan û di guhê me de keratî heye û li navbera me û te de perdeyek heye. Li ber hindê tu kar bike. Bi rastî em jî kar dikin. Bêje ez jî tenê veke ve bi mireh kim. Sirûş bi min hatiye dan ku Xwedê ve yek e. Lewma rêya serast bigirine pêşiya xwe bo bal wî û daxwaza lêborîna wî bikin. Hewar li ewên ku ji bo Xwedê hewala peyda dikin. Ewên ku ew xêra bo wan hatiye diyarkirin nadin û bawerî bi dawiyê nakin. Bi rastî ewên ku bawer dikin û karên durist dikin dê padaşê bêpayan hebin. Bêje bi rastî tu bawerî bi ewê ku li du roja de erd afirand nakey, te jî bo wî hemta damezrandine. Ew Xwedanê hemû dinyaya ye. Ew e çiyayên qahîm danane ser de. Û eve pîroz kirin. Li çar roja de bijêwiya jiyana wan dabîn kir bê ciyawazî ji bo ewên ku dipirsin. Paşê eve berê xwe daye asimanê ku dûkel bû. Eve gote vê û erdê werne hebûnê bi dilxwaz yan jî bi zorê. Ewan got, Em bi dilxwaz tên û li du roja de Xwedê heft asiman tewav kirin û bi sirûş destûra hemû asimana dayê da û me asimanê dinyayê bi çiraya xemiland û ew ê diparêzin. Ew e çarenûsa Xwedêyê bihêz û zana ye. Eger ew pişta xwe bidenê, bêje min hûn agahdarê birûskê kirîne, wek ew birûska Ad û Semûd e. Dema ku peyamberên wan li pişt wan re û li pêşiya wan re hatine bal wan. Xêncî Xwedê neperestin. Ewan got, Eger Xwedanê me xwestiba, dê wî Ferişte şandibana xwarê li ber hindê bi rastî em bawerî bi ewa ku digel te hatiye şandin nakin. Netewa Ad bêyî ku mafê wê hindê hebin li ser erdê qode bûn û gotin, Kê li me bihêztir e? Meger ewan nedidîtin ku Xwedê ew afirandî gelek li wan bihêztir bû. Lê ewan nîşaneyên me nedipejirandin. Li ber hindê li rojên bextreşiyê de me bayeke bi qêrîn şande ser wan ku li jiyana ew dinyayê de sizaya serşorî bi wan bidene tamkirin, lê sizaya dawî gelek serşortir e û yarmetiya wan jî nayê. bête kirin. Sebaret bi Semûdê jî me ew rênivînî kirin, lê ewan li rênivîniyê zêdetir hez li koretiyê kirin, li ber hindê sizaya Brûska îstîxar ker ew girtin. Ber xatira ewa ku wan dest xwe êxistibû. Ewên ku bawer dikirin û hişyarê Xwedê bûn, me rizgar kirin. Di ew roja ku dijminên Xwedê bo nav agir de têne komkirin û di rêza de têne rêzkirin ta dema ku ew têne tê de, dê guhê wan li dijî wan gewahiyê bidin û çavê wan û pêstê wan jî li ber xatira ewa ku wan dikir. Ew dê bêjine pêstê xwe, Çima we li dijî me gewahî da? Ew dê bêjin, Xwedê vel me kir ku em bipeyivin. Ew ê ku vel hemû tişta diket ku bipeyivin. Ew bû ku bû cara yekê tu afirandî û ji bo bal wî tu dê bêye zewirandin. Te xwe li bihîstin, dîtin û pêstê xwe neveşart ku ew li ser te gewahiyê neden. Lê te texmîn kir ku Xwedê piraniya ewa tu dikey nizanît. Li ber xatira ew texmîna ku te sebaret bi Xwedanê xwe texmîn kir, ew ê tu wêran kirî û tu bûye li nav ewên ku dorandine. Her çend ew xwe bêhnfereh ken jî dê mangeha wan agir bît û eger ew bipariyên ku bihêlin ew serrastkariyê jî bikin, destûr bi wan nayê te dan ku ew serrastkariyê bikin. Me ji bo wan hewrê peyda kirine ku ewa. li pêşiya wan bû û ewa li pişt wan bû pêş çavê wan xemilandine û peyv li ser wan hatiye cih li nav netewên cin û mirova ku li pêş ewan de mirîne. Bi rastî ewan dorandibû. Ewên nebawer dibêjin guhê xwe nedene ew Quranê. Li dema vê de bikene deng, belke bi wî awayî hûn serkevin. Bêguman em dê bibine hokar ewên ku bawer nakin sizayeke dijwar tam bikin. Bêguman em dê pêka kiryarên wan yên herî nebaş padaşe bidene wan. Ew ye padaşê dijminên Xwedê, agir. Ji bo wan dê vê derê de mala bêdawiyê hebît. Padaşek ji bo ewa li eşkereyên me nepejirandin. Dê ewên nebawer bêjin Xwedanê me. Ev cin û mirovên ku em li rê derêxistin pêşanî me bide. Belke em ewan danêne bin pêyê xwe de ku ew li nav ewên herî nizm bin. Bi rastî ewên ku gotine Xwedanê me Xwedê ye û pêdagir mane. Dê firişte bêne xarê bo bal wan. Ne bitirsin ne jî xemgîn bin, lê mizgîniya baxçe wergirin ku belêniya wê bi we hatiye dan. Di ew dinyayê û di dawî de jî em hevpeymanê we ne û her tiştê ku riha we hez lê biket dê wê derê de hebît û her tiştê ku hûn bixwazin we dê li wê derê de hebît. Xêr hatinek li bal evê lêbihûre rehmê didet. Kê li ewe bêhtir. Dipeyivît. Ewê ku gazî diket bo bal Xwedê, karê durist diket û dibêjît bi rastî ez li wan im ku min xwe radestê Xwedê kiriye. Baş û nebaş wek hev nîne. Bê ewa baş vê de bide û paşê lê binêre û bibîne navbera dujminê te digel te dê weka hewalê te yê nêzîk lê bêt, lê nadene kesê xêncî ewê bêhnfereh û nadene kesê xêncî ewê xudanê bextek gelek mezin. Eger şeytan pê pistepistê pêşniyareke nebaş bi we biket, penaha xwe bo Xwedê bînin. Bi rastî Xwedê bihîstin e, zanîn e. Şev û roj, tav û heyv li nîşaneyên Xwedê ne. Çokên xwe nedanên û serê xwe li ber rojê nenwînin, ne jî li ber heyvê. Lê çokên xwe biçemînin û serê xwe li ber Xwedê binwînin. Ew ê ku ew afirandine. Eger tu tenê Xwedê diperestî, lê eger ew xwe mezin dikin, ewên ku nêzîkê Xudanê te ne, şev û roj wî payebilind dikin û nawestiyên jî. Li nav nîşaneyên Xwedê de tu dibînî ku erd çol e, lê dema ku em bo wê awê dişînine xarê, ew dibizivît û şîn dibît. Bi rastî ew ê ku jiyanê dide tê, bêguman dê jiyanê bide te miriya. Bi rastî ew e desthilat li ser hemû tişta heye. Bi rastî ewên ku eşkereyên me têk didin, li me veşartî nînin. Lewma meger ewê ku tête hawêtin bo nav agir e. Baş e yan jî ew ê ku bi tenahî tête roja vejiyanê de. Her tiştê ku hûn dixwazin bikin, bi rastî Xwedê dibînît ewa hûn dikin. Ewên ku bawerî bi bîranînê nakin, dema ku ji bo wan têt. Bi rastî ev nivîsîna pîroz gelek bihêz e. Direv nayê te tê de, ne li pêş we û ne li paş we. Eşkereyeke li bal ew ê biryarder û jêhatiyê pesnê çi bi te nayê gotin xêncî ewa ku bi peyamberên pêş te de hatibû gotin. Bi rastî Xwedanê te Xwedanê lê bihorînê ye û Xwedanê sizaya dijwar e. Eger me kiriba Quraneke biyanî, ewan dê gotiba, Çima eşkereyên vê bi hûrî nehatine şirovekirin? Biyanî û ereb bêje ev e bo evên ku bawer dikin rênivînî û dermanek e. Lê evên ku bawerî pê nakin li guhên wan de keratî heye û ji bo wan tê de kûretî heye. Li ciheke dûr ve gazî ewan dikin. Bêguman me nivîsîna pîroz da Mûsa, lê tê de nakokî peyda bû. Eger li ber xatira peyvekê ku pêş de li bal Xwedanê te de hatiye ragihandin neba, her li pêş de dê li navbera wan de dadwerî hatiba dan, lê bi rastî ew li gumanê dane û sebaret bi evê guman hene. Her kesê kiryarên durist diket, ew ji bo riha xwe diket û her kesê nebaşiyê diket, ew li dijî wê diket û Xwedanê we digel. Koleya bêdad nîne. Zanista demjimêrê tenê ya Xwedê ye. Hîç berhemek li nav qalikê xwe de naderkevît, ne jî bêyî zanista Xwedê. Hîç mêrek pêgiran dibît, ne jî dizêt. Di rojê de Xwedê dê gazî wan biket. Hevalên min li kî ne? Ew dê bêjin em bo te radigihînin ku li nav me de çi gewah nînin. Ewên ku ew pêş de li ber wan dipariyan, dê li wan wenda bin û ew dê arxayîn bin ku ewan çi cih nîne ku birewinê. Mirov çi cara li pariyan ji bo başiyê nawestiyêt. Lê eger nebaşî destê xwe bide tevî, ew hêviya xwe li dest didet û bêhêvî dimînît. Bêguman eger em bihêlin ew li rehma me tam biket, piştî ku zirarê li wî daye, bêguman ew dê bêjît ew e bo min e. Ez hizir nakim ku demjimêr dê bêt. Tenanet eger min bizwirînine bal Xwedanê min jî. Bi rastî dê li bal Xwedê ji bo min baş hebît. Bêguman em dê evên ku nebawer bûn agahdar bikin ku ewan çi kiribû û em dê eşkenceya herî dijwar bi wan bidene tamkirin. Dema ku em erîniyê bi mirova dikin, ew pişta xwe didetê û xwe dûr diket. Lê dema ku nebaşî lê didet ew dûr û dirêj diparît. Bêje we li ber çav girtiye eger ew e li bal Xwedê we bît û hûn bawerî pê nekin, kê dikarît li ew kesê ku bi tundî dijatiyê. Diket dûrtir li rê derkevît. Em dê li ser elendê û di nav ewan bi xwe de nîşaneyên xwe pêşanî wan bidin ta ku ew bo wan zelal bît ku ew e rastî ye. Meger ew e têrê naket ku Xwedanê we gewahiyê li ser hemû tişta didet. Bi rastî ew bi guman in ku ew dê Xwedanê xwe bibînin. Bêguman Xwedê hemû tişta dorpêç diket.